Di rojên cejna Cemayê de Kurdên Êzdî seredana perestgeha Laliş dikin. Wan lav û daxwazî hene. Ev Lalişa Nûranî ji kevn kevintirîn cî ciyê Êzidîya ev a. Alem îro hatiya mirazeke xwe dixwazê da ferman ca careke dî neyne serê vî miletî. Haçî gava keçên me berdan îda ma mezin e û me divê em îda keç û jinê dixwe hemû ka pîroz dikin û a xwişkê dixwe destê DAIŞ de. Rêûrismên olî yên cejna Cemayê nahêne kirin. Lê hind ji seredankeran peyam vê hene. Hatina me bo vêrê ew jî rîsaleke bo dişmin e. Em çi care dest ji adetê xwe bernadin. Lalişa Nûranî ye. Rast e ne ya xweş e çunku gelek mişkile bi serê êzdiya hatin. Bes Xwedê her îş me re laliş her ya xweş e. Bes eger ev keçike jî hatiban ê destê DAIŞ de ê hê xweştir bû baş me re. Di heft rojên cejna Cemayê de rojane di navbera çar bo 5000 kesan seredana perestgeha Laliş dikin. Pitriya wan awarên devera Şingal û deşta Neynewa ne. Biryara Mîrê Êzdiya ew bû ku rêrûsim nêne gêran, belê rojane ez dikarim bêjim bi 4000 kesî heta 5000 kesî seredana perestgeha Laliş dikin. Ji ber ku êk ji wan Berî no ke ev xort mehrûm bûn ji Lalişê çunkî ye dûr bû ye dûrî wan bû û ye giran jî bû ku barê aborî wan jî zeîf bû û ya dî jî ev e salek û tişteke kempê de mayîn û ku her jiyaneke ya rotînî ye nefsa nefsa rojê ye her ew xîvete ye ya dî jî wextê DAIŞ hatî diviya ku Êzîdiya xilas ket qurtal ket xilas ket ji vê dinyayê. Belê ez bawer dikim îmanê Êzîdiya bi Xwedê bitir bû. Cejna Cemayê salane di navbera şeş ta sêzdeh meha çirya pêşî li gorî salnama zayînî li perestgeha Laliş dihate gêran û bo her rojekê jî rêûresmên taybet hebûn. Du sal e Civata Ruhaniya Kurdên Êzdî Rêûrisên cejna Cemayê radigirîtin. Lê hin ji Kurdên Êzdî ji rojên cejnê de qesda perestgeha Lalişê dikin. Ew ji bilî pêgîriya olî, dirêjedanê bi rewişt û tîtalên xwe yên Êzdiyetiyê didin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Perestgeha Laliş.